Civaka navnetewî gelek karê dûr û dirêj li dijî nexweşiyên HIV û AIDS dike. Digel dermanên dirist, xelkê nexweşiya HIV hene dikarin jiyanek dirêj û saxlem birêve bibin. Eger ew dermanên dijî AIDS bistînin, ew nikarin nexweşiyê belav bikin. Sentera Kontrolkirina Nexweşiyan li Amerîka dibêje ku ew kesin nexweşiya HIV tune be, dîsa dikare dermanan bixwin da ku vê nexweşiyê ji xwe dûrxînin. Doktor Anthony Fauci beşek mezin ji jiyana xwe daniye li ser karê xwe li Enstîtuya National ya Saxlemiyê da ku çareseriyekê bibînin ji bo HIV û AIDS. Ew dibêje ku bi şêweyek navnetewî wan rêyên nû li ser vê vîrusê nas kirine. Eger mirov li belavbûna HIV binêre, bi qasî ku em zanin, em ber bi qedandina ve nexweşiya ve diçin. Ji ber ku heta niha me tim digot nexweşî xirabtir dibe. Lê ew demeke HIV di astekê aram de ye û niha ber bi kêmbûnê ve diçe. Niha 37 milyon kes bi nexweşiya HIV dijîn. Her sal li du milyonan peyda dibe û bêhtir ji milyon kesan her sal jiyana xwe ji dest didin. Lê li Beyanbana Afrika pêşketinek heye. Raportên AIDS ê Neteweyên Yekbûyî didin zanîn ku nexweşiya HIV ji sala 2000 de 41 ji sedî kêm bûye. Dr. Deborah Birx, Rêvebera Civaka Navnetewî ya AIDS li Wezareta Derve ya Amerîka dide zanîn kesên genc di metirsiyê de ne ku HIV û AIDS li wan peyda be. Older men are infecting young women. Zelamên temen mezin vê nexweşiyê didin kiçên genc yên temenê wan di nêvbera 15 heta 24 salî de ne. Piştî şeş salan ew kiçên genc nexweşiyê li ser xurtên genc belav dikin. Eger tu bixwazî nexweşiya HIV bi dawî bînî, divê zelamên temen mezin bihên dermankirin û bêt piştrastkirin ku kiçên genc ji vê vîrusê dûr kevin. Li deverên din, kesên ku di metirsiyê de ne ku vê nexweşiyê wergirin, ew ên yên maddeyên hişbir distînin û peywendiyên seksî di navbera mêran birêve dibin. Rodney McCoy çalakvanê AIDS yê ku nexweş e bi HIV, dide zanîn ka çi rêyên herî baş in ku nifşê nû dûrî van nexweşiya bibin. Not talking about HIV. Neaxivtina li dûr HIV, neaxivtina li dûr têkiliyên seksî û nexwestina çêkirina testan, ew ê bi rengekî ji rengan redkirinek be ji aliyê me ve ku lê mikur bihên vîrusa HIV hêj metirsiyeke li ser jiyana me. Sedemên çareseriya HIV û AIDS ew e ku em tê bigehin ku HIV rastiyek e. Ev vîruse nebe şermezariyek ji nexweşî re û dermanên baş bêne çêkirin. Ravîn Doskî, Dengê Amerîka.